Niha jî ez ê ji we re behsa serpêhatiya keçeke bi navê Diyala bikim. Diyala Muslim e, 15 salî ye, ji Kobanê ye. Li Ruha li malbata li cem mala apê xwe dimîne. Çima? Ji ber ku sêwî ye, bavê wê miriye. Berî çar mehan Diyala nexweş dikeve, kezeba wê kar nake. Pêwîstiya wê bi kezebekê heye. Yan jî perçeyek ji kezebekê heye. Zarokekî li Idlibê gotiye ew amade ye, yan jî xortek bûye, amade ye perçeyekî ji kezeba xwe bide Diyala. Niha Diyala li Meletê di nexweşxaneyê de ye. Di bin çavdêriya doktoran de ye, ev e, hûn dibînin, Diyala ye. Malbata wê xwe gihande Rûdawê, xwest rêkxistinên mirovî, rêkxistinên xêrxwazî dengê wan bibihîsin û bibin alîkar. Mesrefê emeliyatkirinê jî derdora 15,000 dolarên Amerîkî ye lê malbat dibêje ew nikare ewqas pere peyda bike. İbrahim Müslüm apê Diyala ji Meletê li gel min e. İbrahim tu bi xêr hatî. Min hez kir hinekî behsa biraziya xwe Diyala bikî niha rewşa wê çi ye? Çawa ye niha? Wala rewşa wê hinekî ji berê çêtir e li Urfê di Înayê Mişedê da 22 riyan bê deng bû. Niha hinekî deng pê ketiye hinekî duruma xwe xweş e. Siba du siba îşa wê emeliyat bikin. û ez dixwazim Deqa ez hinek pirsî din ji te bikim İbrahim berî ku tu daxwazên xwe bêjî. Ev ji kengî ve biraziya te Diyala kezeba wê problem tê de heye mişkile? Mişkile berî vê 4-5 salan hebû tim yavaş yavaş me tedawî dikir, îlac dikir. Aha. Çar mehê vê dawî duruma xwe pir nerind bû. Digot le kaza pê gerege ê me kesî jî jê re nedibû. Yani xûnê me û ê wê ne li hev nedihatin. Me gelekî zehmetî jî kişand. Me berî vê jî dixwast ez xwe bigînime te got belav kê nê milet ku min re bibine yardimçî ji bûna kezebe jê re em bibînin. Baş we kezeb dî misl İbrahim. We kezeb dît. Me kezeb dî, niha me kezeb hînekî mêrik jî giha giha me inşallah siba disa me emeliyat jî bikin. Kezeba kê ye? Ew xortekî ji Idlib e. Aha. Çawa we xwe gihande wî xortî? Erê. We çito we çawa çitonî wek Kobanê dibêje we çawa xwe gihande wî xortî yan jî çawa wî xortî xwe gihande we? Welle em çûne cem walî Urfê, Xwedê ji wî razî be mêrik me re bû yardimçî. Li qapî Rîhanê re me re derbas kirin anîn. Xort hate cem we? Erê. Xortê ji ku derê ew xorta? Xort ji Idlibê? Eslî xwe ji Dêrê ye ema xalanê bavî min tê ew jî yanî ney xerîb e pir. Hûn berê hev nas dikin İbrahim? Hûn hîç wî xortî nas dikin? Kevin da, kevin da, mezinê me hev nas dikin erê. Aha, aha. Kî ye? Ez dikarim navê wî bizanibim ji ber ku karekî xêr yanî tiştekî baş dike. Wî min re got pê navê. Nebêj, baş. Baş e. Hûn ê kengî diyala emeliyat bikin? Ya siba ya di siba. Aha, baş e. Ji bo emeliyatkirinê çi lazim e? We got 15,000 dolar lê diçin we pere peyda kirin. Wele me peyda nekirin li vir jî Xwedê ji giyan razî be meriyê min jî nas jî dostan jî ti carî qesir nekirin giyan ji bûne yardimçî û silavê min jî ji Şêx Mihemed Moro re heye ew jî ji Xurxurê şêxê me apê me ew jî gelekî min re bû yardimçî ew jî Esmet ew jî pismamê me ji me re pir bûne yardimçî û yanî dîsa jî meblexî mezin e me nikanbû çareser bikira ema yek di du çiyê bûne dîsa jî çi zanim. Yanî bi pereyên di dest we de hûn ê bikaribin diyala emeliyat bikin. Zehmet e wele. Çi qas ji we re lazim e? Wele em işte teklîfiya wê 10,000 dolar xwazine. İşte. Nas û dost û ehlilxêr kanibin me re bibine yardimçî tiştekî xweş dibe yanî baş dibe. Kesekî got İbrahim kesekî gotiye ku wê alîkariya we bikin li derveyî malbata te. Li vira dikin ema her kes dizanî duruma xwe xandî xwe yanî kirin Xwedê ji giyan razî be kesî texsîr nekir. Ema meblexî mezin e tope ser hev nabî. Ava meblexa yanî cem me top nabî. Baş e nexweşxane peran distîne? Peran wê ji we bistîne ji bo ameliyatkirinê? Ne belaş. Na nexweşxane nastîne hinekî me li vira pir mesref kir. Çûn û hatin û tu zanî her tişt biha bûye. Ez bi xwe pêşe mene yanî rûniştime yanî şixul îşek min nekiriye. Ew jî min re zehmetî hinekî hate dîtin. Û Xwedê çê bike tu zanim îşallah Xwedê kesî ji bîr nake jî. Ez tiştekî din jî dixwazim înî ye ku her kesî dengê min dibîse ji vê rîskê re duan bikin îşallah Xwedê Teala bi selametî ji emeliyatê derxe û her însanekî kane bi çi yardim bê mala wan ava Xwedê ji wan razî bê û dîsa silav û rêz ji apê Şêx re ku qesr nekir mala wî ava bê Şêx Mihemed Moro ji Xurxurê. Aha, û ji kengî ve? Miletê vira hemiyan re îmira bûne yardimçî. Baş e. Ma İbrahim û ji kengî ve li wê derê ne? Em Malatya deh rû bûne. Na yanî hûn bi tevayî ji kengî ji Kobanê derketin. Hûn ji Kobanê çûn wê derê? Em ji Kobanê em 2014 derketin. Çawa milet vî derket em ji Ha dema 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 êrişên DAIŞ'ê. Ev biraziya te ye Diyala. Tu wê xwedî dikî li cem we dimîne. Erê biraziya min e di xîzikin yan bê di xwişkê hev in li cem diya min dimînin li cem min dimînin. Aha bavê wan wefat kiriye? Bavê wan li Sûriyê wefat kir 2008 de. Aha. Baş e İbrahim yek meselen bixwaze alîkarî bike wê çawa xwe bigihîne te? Wela ez wê telefona min dixwaze ez bidim dixwazin Ka reqema xwe bide. Xêrxwaz hene İbrahim, xêrxwaz hene. Mirov perwer hene û ez bawer dikim wê gelek kes bibin alîkar ji bo ku emeliyata diyala ya kezebê baş derbas bibe. Çi li li Tirkiyê, çi li aliyê we, çi jî li vî alî Ewropa ji ber ku haletên bi vî rengî gelek kes telefon dikin, telefonê dixwazin ji bo ku xwe bigihînin we û wê alîkar bin ez bawer dikim. Eger hevalên min li kontrolê reqemê deynin, telefonê deynin, telefona te em ê niha li ser ekranê deynin, binivîsînin ji bo ku bi riya wê telefonê hinek xwe bigihînin te û tenduristiyeke baş ji Diyala re dixwazim. Ev reqem e li ser ekranê xuya dibe. Kesên xêrxwaz, kesên hez dikin Diyala ji vê emeliyatê baş derkeve, pê re bibin alîkar. Apê wê İbrahim Mislim ji Meletê mîvanê min bûyî. Gelekî spas. Û hêvî dikim selamet be. Baş bû emeliyat serkeftî bû. Belê İbrahim emeliyat operasyon serkeftî bû ew neştergerî bi me re bikeve pêwendî. Telefona hevalê min li cem te hene û em ê bêjin emeliyat bû serkeftî bû û gelekî spas. Silav û rêz ji malbata Roda û Gîr re Xwedê ji we razî be we teşekur dikim spas ji bo we. Sax bî gelekî spas.